Ka çentê xwe werên qîza min. Ez ê sandawîşa te têximê, de te here dibistana xwe û tu dereng nemîne. Qîza min, siheta xwe miqate û kemama xwe ji bîr neke. Baş e. Vê elba mueqim jî ji destê min bigir, têx çentê xwe de û her ku te destê xwe da tişkî, destê xwe pê paqij bike. Qîza min, divê te haş xwe û siheta xwe hebe ha. Ji bo ku tu diçû dibistanê, tu xweşî xwendina xwe jî bike û tu nexweşiyê jî ne belav bike û tu nebîne. Û her dem tu navbera xwe û hevalê xwe qasî mitrokê tu dûrî wa kev. Û nebê wela hevalê min wê ji min bixeyidin û ez dûrî wa mim. Hejêkirin dil de yê qîza min hevalê te naxeyidin. Guh bi gotinê ca xwe qîza min û şîretê na 100% rast e. Ji ber ew li ser te ditirse, dixwaze tu xwe wê derdora xwe baş biparêze. Bi ku de, bi ku de, bi ku de? Ka wer, wer, wer. Min ji te re negotiye ka mama xwe ji bîr bike. Gava ku tu silavê li hevalê xwe bike jî, bine tu ne her wa himêz bike û tu wa maçî bike. Ji dûranî destê xwe ji war hild, bes e. Ma çê nabe tu gelkî xwe dûrî wa bike û xwe miqate bi. Û ev tiştê ez dibêjim qîza min, ne gelkî zehmet in ha. Yanî heger tu bi a min bike û tu li min guhdarî bike, divê tu zanibe ku koronayê ne henekek e û divê tu vî tiştî jî ji hevalê xwe nî medreseyê jî bielimîn. De ka em herin, ji bo em li ser dibistana te jî dereng nemînin. Bi rênemayên tenduristî pabend be û rê li ber belavbûna vîrusa koronayê bigire.